Ji bo dawî zanyariyan yan gotûbêjên vê dawiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û êrişên Supaya Erebî bo ser Rojavayê Kurdistanê û îtir ser ray ragandina agirbestan û lê pabend nabîtin ev Supayê Erebiyê Sûriyê pabend nabîtin bi wezaretên xwe ve, bi ferman û tewcîhatên xwe yên serbazî ve, bi seroyê xwe ve di agirbestê radigihînin, piştî agirbestê careka dîke êrişan dike. Ji bo zanyariyên zêdetir, Birêz Şiyar Elî, nûnerê Rêveberiya Xweser e li Ewropayê ku ji bajorê bajêrê Stockholmê dê digel me de bî şêweyekê rastexwe. Birêz Şiyar, şev baş. Destpêkê yanî ev rewşe boçî gehişte vî astey? Yanî çi we kir ku bi vî awayî supayê erebî êrişê biketin û pabendî hîç rêkar û yasayek û prensîbeka şer û serbazî nebîtin. Gelekî spas sêber baş bo te û temaşevana. Destpêkê de jî ez dixwazim bi rastî silavê xwe yî ji hemû Kurdistaniyan re bişînim. Ji Başûr, ji Bakur, ji Rojhilat, ji Ewropa, ji hemû dinyayê. Dîmenekê ciwan bo winiye kak Şiyar. Yanî evan du sê rojan te didît Kurd li her dirê bi yek peyv gazî dikir digot em digel Rojavayê Kurdistanê yan Kurd yêk in nabin du nabin çar. Yanî ev dîmen ciwan bûn we ev rû dîtin taybet li ser şaşeya Kurdistan 24 ku Kurd li her dirê bi yek deng gazî dikir. Yani ez dikarim hema dîmenekî biçûk tiştekî weke de îro ji te re bêjim. Îro bi rastî em li kolana bûn. Me axaftin kir. Min dayikê Kurd dîtin. Dayikê Kurd hêsir dibarîn. Rabû min pirsî min got man hêsira ser çi dibarînin? Got go me yekîtiya Kurda dît. Ma bi rastî wa dayika hişt ku em jî bigirîn. Yanî ev yekîtiya Kurda em rojeke dîrokî derbas dikin bi rastî em serbilind in û em ê ji bo wa dayika jî heta em karin em ê li ber xwe xin, em ê miletê xwe parêzin. Em vegerine ser pirsa te çima yanî yanî tedî tifaq çê dibin hikûmet bi demkî em karin bêjin ti carî hermeta biryara nehatiye girtin yanî hem her tim me gotiye em diyalogê dixwazin me gotiye ji bo Sûriyeke nû ji bo Sûriyeke din û tê de hemû kes hebê, hemû reng tê de hebin. Lê ew israr dikin ku yek reng tê de hebê. Di hevdîtinê me yî dawî de berî hejdehê mehê ew levhatina ku hate kirin li Hewlêrê bi Kurd ew dîmen dîtin hemû dîtin ku Kurd heme kirê zêde rûniştina û ji bo gelê xwe û Rojava ew dîmen em gihana Peymanekê. Ew peyman jî wilo bû ku General Mezlûm herê Şamê amze bike û em dest prosesê nû dest pê kin. Lê li wir hate gotin ku lazim e hûn hemû tiştî radestî mekin û tiştekî dî jî em nikarin bidine we. Ê weke me teva general û grûpa wî jî sozeke wa jî hebû. Sozeke wa bi hevalê wa re hebû, bi Ziyad re taybet li Şêx Meqsûd û her tim em ji bo gelê xwe, ji bo şeref û kerametê, ji bo jiyaneke azad me soz daye, em li gorî wê jî tekoşîn dikin. Lê dawî dawî em ji bo diyalogê destê me dirêj e. Lê wa ew peyv bin erdê bin pêl Pêlê kirin û êrîş berdewam kirin. Ji Şêx Meqsûd gelek derbe nîqaş çêbû ji bo agirbestê lê hey wa êrîş dikir wa dixwest paytexta DAIŞ diyariyê dîse bidina terorîsta. Êrîşî Reqayê kirin, êrîşî heremê me kirin û dîmen dîtin, çavê şervanê me peqandin, jinê me destdirêj kirin. Lê berxwedaniya gelê me û sekna gelê Kurdistanê tevî hişt ku dinya bihejê û îro nîqaşeke nû dest pê kir ji bo vê. Baş e kak Şiyar. Layanên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku komalgeha nêvdewletî pişta xwe li me kiriye yan weke pîwist bi hana me nehatiye. Taybetî welatên Yekêtiya Ewropayê ku beşeka zora wan. Beşdar in di hevpeymaniya nêvdewletiya dijî DAIŞ'ê. Piştevaniya hêzên HSD'ê kiriye. Hêzên HSD'ê de 11 salan şerê terorê kiriye. Mezintirîn rêxirawa terorî ku metirsî bûye li ser cîhanê ji nav biriye. Yanî boçî niha tu li Ewropayê yanî welatên Ewropayê komelgeha nêvdewletî bi vî awayî pişta xwe li Kurdan kir yan pişta xwe li hêzên HSD'ê kir? Yanî ev welata bi heqa salan tê de kar xebatê dimeşênin. Behsa demokrasiyê û mafê mirova dikin. Û dayman jî digotin digot Kurda ji bo ma berevanî kiriye dijî terorê. Lê hate xuyakirin ji bo berjewendiyê xwe bêdeng man. Ji bo berjewendiyê xwe Bi dijminê gelê Kurd re tifaq kirin û dîsa Kurd bi tenê hiştin. Lê gelê Kurd li xwe xwedî derket, Kurdistanî xwedî derketin û îro em dibînin, dîmena dibînin bê Kurd karin heta çixasî berê digo ji çiya pêvenîne lê êma em bê gelê me heye, gelê me ser piya ye. Em pişta xwe dine gelê xwe. Em pişta Baş e. xwe nadin Kak Şiyar, bercewendî. a, tu dibêjî Kurd ew bi xwe li xwe xwedî derketîne. Yanî hin rêveberek in di rêveberiya xweser de li Rojavayê Kurdistanê deqe bi deqe we zanyarî hene. Gelo hîç metirsiyek li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Yanî li gorî ew pîlanên hatîne darêştin Îtir metirsî heye li ser Rojavayê Kurdistanê, Qamişlo, Heseke, Dêrkê, Amûdê ev bajarên ku mayne? Yanî ev 15 sala metirsî ser Rojava hebû, îro jî heye. Eger em behsa îro bikin, yanî îro tiştekê din e. Hîn dibînin pêş pêşrewiyên hêzên Supaya Erebî hêj berdewam in, êrişên wan berdewam in, pabendî agirbesta nabin. Heta dibêjin kak Şiyar, Yanî ev agirbesta hatiye ragihandin ev şirove ne. Dibêjin ji bo vê yekê ye ku ev supaya erebî yê sûrî careka dike ser ji nû xwe tenzîm bikete ve. Yanî hêzê bi xwe durist bikete ji bo vê yekê ha êrişan biketin. Mebesta min ev e ye yanî êrişeka dîke yan metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Yanî em qet baweriyê bi vê artêşê nayênin û bi sozê wê jî nayênin. Metirsî jî heye. Lê em jî ji bo vêna em mecbûr in tedbîr bigirin. Em ji bo vêna mecbûr in ser piya bin. Em ji bo vêna jî mecbûr in ji bo parastina vî gelî em têkoşîn bikin. Diplomasî, siyasî, ekonomî, civakî, eskerî di heme asta de. Yanî heta heta me gotiya heta di camiya de jî gereke gelê me ji bo wa şervana li mêş bikê û li av bikê. Yanî em rû bi rû bi hemberî Qirkirinekê hatine, em hemberî bi rastî cînosaydekê tên. Heta niha me dîmen jî dîtine, xeterî heye, rewş pir zehmet e, lê hemberî wê jî em ser piya ne. Baş e. Û a wê vê jî em behoriyê bi Şamê nayênin. Em dea ku bi rastî garantor hebin ji vê peymanê re. Na û na ne bes Kurd tenê. Yanî berê me dît wilo li Elewiya kirin wilo li Dirziya kirin. Li Dirziya jî we xwe Baş e, dît heta Kaşyar. wî tune bin. Cenabê Serok Barzanî tu dizanî ku ji destpêka ehdasên Sûriyeyê heta niha berdewam li ser xetê ye. Di dawî peyama xwe de dilgiran e, nîgeran e ji bo van bûyeran ku ro didetin, dibêjîtin azardana Azardana xwişk û birayên me li Rojavayê Kurdistanê bi hîç awayekê cihê qebûlkirinê nîye, qabilî qebûlkirinê nîye. Ev helwêstê cenabê Serok Barzanî hîn çawa dibînin? Ew cihê rêzê ye û serbilindayiyê ye. Yanî gelek. Seknandê wilo me ji bo cenabê serok dîtina û em bi wê behwer in û pişteke me ya û em spasiya wî dikin heta niha tiştê ku ji bo me jî Rojava û ji bo her çar parçeyê Kurdistanê kiriye û em spasiya heme Kurda dikin, heme rêzê Kurda, heme partiyê Kurda, em spasiya şervanê xwe dikin, em spasiya Dayikê xwe dikin, em spasiya ciwanê xwe dikin, gêncê xwe dikin, dibistanê xwe dikin. Yanî îro em wî dîmenî dibînin, hemû jî di wê çarçefa ku birêz. Serok Barzanî anî ziman, Miletê me dilgiran e, lê miletê me jî li ser piya ye. Em spasiya herêmê jî dikin, em spasiya heme gelê xwe li Başûr dikin ku bi rastî helwesteke dana xuyakirin, helwesteke Kurdistanî bû, helwesteke erênî bû, helwesteke ji bo netewa xwe bû, ji bo exlaqê xwe bû, ji bo girêdanê xwe yî netewî bû, ji bo şeref û namûsê bû, ji bo her tiştê pak Di nav Kurda de bû. Îro Kurda. Baş e kak Şiyar. Dest xweş kak Şiyar wela bila gileyekê ji te bikim yanî bi singekê berfireh ji min werbigire. Yanî dibêjin hin nûnerên Rêveberiya Xweser in li Rojava li Ewropayê. Hin wêrê tev digerin ji bo vê çendê ku lobiyê ji bo Kurdan dirust bikin. Ma ne. Yanî xelkî gileyî heye ji ji Ewropayê, ji Kurdan li Ewropayê dibêjin Bi sedan hezar Kurdên me li Ewropayê hene. Lê weke pêwîst daneketîne ser cadeyan dengê nerazîbûnê nîşan biden di nava kolanên Ewropayê bo vê çendê ku karvedanan dirust bikin. Sedem çi ye ke ku we bo nekariye yenî gencan, xurtan, lawan Kurdên me da xînin ser cadeyan? Em bi rastî rexneyê we qebûl dikin. Berpirsyariyeke mezin em digirine ser xwe. Îro dîmen hatine guhertin. Yanî em li cada dimeyzênin Kurd li ser piyan e. Yanî bi hezara li hemû bajar, li hemû sikaka û zuqaqa îro Kurd bi rastî li ser piyan e. Ciwanê me hemû kes yanî civaka Kurdistanî bi rastî bûye yek. Û bi rastî jî em di hemberî wê de em rexna dena xwe didin. Ma karîbû bêhtir çûlo jî bikin lê ma îro helwesteke bi rastî gelê me da li Ewropa û em wî jî bi rastî bi serbilindayî bi bîr tênin. Em bi serbilindayî wî silav dikin. Bi dilekî germ em wî silav dikin. Spas Birêz Kak Şiyar Elî, nûnerê Rêveberiya Xweser li Ewropayê ku li bajêrê Stockholm tu digel me bûyî gelekî spas serketî bin. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Hêvîdar im di rojên dahatî de hewl bidin kar bikin. Îtir bi giranî dengê Kurdan li Ewropayê pêşanî cîhanê bidin û dakevin kolanan û Ji cîhanê re bêjîn em jî Kurd în û em jî mirov în, em dixwazîn li ser vî erdî bi azadane bijîn. Her bijît. Spas ji bo te û ji bo televîzyona Kurdistan 24 bi rastî ew karê ku hûn jî dikin me spasiya we dikin. Yanî hûn jî wek hûn wek kedeke mezin em li gorî wêna bi rastî em rêz nêzîk dibin. Spas. Her bijît. Ev erkê me ye, erkê me yê serekî ye, erkekê nîştîmanî ye. Heta em hebîn, em ê di xizmeta gel û welatê xwe de bîn.